Bismillahirrahmanirrahim. Xuşk û birayet ezîz, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelek cara evet bîte cihê aloziyê ka erê mirov yê bi xwe ye, yanî muxeyyer e, yan jî ne, ne yê bi xwe ye û yê museyyer e. Û cewaba muqni' ya bo mirovî qenaeteka mukum çêketin hinde cara mirov durist nawergirîtin. Da em zanîn ka erê em yanî bi xwe ne û muxeyyerîn an jî ne em museyyerîn û ne bi keyfa xwe ne. Bersiv tu heke duristayî tu mewzûê qederê bigehî. Qeder ilmê Xwedê ye. Ilmê Xwedê ne wekî yê mexlûqa ye, ne wekî yê çêkiriya ye. Ilmê Xwedê dizanê te ew tiştê çêbûy û ew ê çêdibît û ew ê neçêbûy û ew ê dê çêbît û ew ê neçêbûy heke çêbiba dê çawa çêbît. Elîme ma kan ve ma huve kain ve ma seyekûn ve ma lem yekûn lew kane keyfe kane yekûn. Ilmê Xwedê Teala Xwedê elîm e. Tu hema Reb teşbîh key haşa bi mexlûqî û bi çêkiriyekî û çêkirî nizanî di lehzeka dî çi çêbît ev e tu yê bi xwe haşa Xwedêyekî îlahekî çêdikey wekî gelek mexlûqa îlah çêkirîn. Bes ew ê durist bawerî bi Xwedê hebît û zanîtin Xwedê Teala hemî tiştî zanît bes îxtiyariya da însanî û ne di hemî tişta da. Ne di hemî tişta da. Hinde tişta îxtiyara dayê, hinde tişta jî nexêr. Hinde hinde tişta îxtiyar nedayê. Meselen tolê te, dirêjiya te, çavê te, emrê te ne bi keyfa te ne ev e. Xwedê Teala bo te yê tehdîd kirîn yê danayîn kanê meselen tu çi luxet bî. Ev luxete ne kesê bi xweşberîka xwe ji mala bavê xwe înaye. Tu ev qewme dayî, ev ezmane dayî. Bes ew tiştê ku hesab li ser Tu yê muxeyyerî tê de. Meselen emelê te ye, karê te ye. Heta zewaca te. Bo çi dibêjin îdâ etâkum men terdawne dînehu ve xuluqeh. Heçê hat qesta kiça we kir, mala we kir, xişka we kir, meselen yê hîn jê razî bibin ji dînê wî, ji exlaqê wî. Mehna wê bi îxtiyar te ve hêla. Yekî kiça xwe bide te yekî areqvexor, yekî xirab û bêjîtin Xwedê hez kir. Ev e xelet têgihiştine di mewzûê kanê erê em keyfa xwe ne. û hema yanî an ne em ne bi keyfa xwe ne hema hemî tişt Rebbil Alemîn yê ser me ferz kirî di çawa hesabê gel me kir. Sê rub'et Qur'anê dijî zulmê ne. Qissa ji xwe re pitir di Qur'anê de hatî qissa Mûsa el gel Firewnî. Ji ber şekê zulm dê gelek dubare bîtin va qurûna de. Ji ber hindê vê em zanîn ne ew tiştê ku emel ew ê hesab li ser roja qiyametê tu yê muxeyyerî tu yê bi keyfa xwe her peyveka tu bêjî tu yê bi îxtiyara xwe tu tu telbijêrî her karekê tu bikey tu telbijêrî û hesab di dî vî karî re hebîtin. Xwedê Teala karê çak û ê di baş bi rizqê me biketin û berê me bidetê û me sermikum biket înşallah. Amîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.